Navê min Roza ye, Roza Ehmed Dirê'î ji bajarê Terbespiyê me. Ev sê sala di vê parkê de kar dikim. Ev park bi keda jina gelek gelek kar tê de kirine, bi alîkariya jin, ekterşî jin. Ev park bîma eno jin tê de kar kiriye û ked kiriye dixwestin jin birêve bibe. Mînak meselen di rexê me yê vê parkê hene rexekî malbata ye û rexekî xorta ye. Yanî milet rehetiya xwe tê xwe tê vir rehetiya xwe distîne. Malbatê me keçê xwe dişîne vir zanin dişîne ku derê. Ev park bi navûdeng bûye ji hemû bajara tê ji Qamişlo tê ji Mêlan têne vir. Û gelek reklam bi vir çêdibin bûk û zava gelek têne vir. Bi navûdeng bûye gelek reklama dikişênin, sûreta dikişênin. Rast e ev park ji rexê Kongra Star hate vekirin û gova îdare dibe. Gelek milet zarokên xwe têne vir û kêfxweş dibin bi hatina xwe vir û gelek kêfxweş bûn li parkeke yekemîn li bajarê Terbespiyê de çê dibe. Û armanca me ku em dixwazin ku milet nema zarokê xwe carê milet zarokê xwe ji vir dibine Qamişlo ku tevlî lêlana û bileyîzin ji xwe re niha li vir çêbûye nema hewce her nermêlan û Qamişlo. Û em deriyê me ji her kesî re vekiriye. Min zarokê xwe anîtiye vê hedîqa wilo xweş e û yanî ev fetreke nexweşiya korona em dernediketin zarok di nava xwe de mezina jî çûçika jî. Ca ev ez me çû şar elhemdulillah jî min zarok derxistin vê hedîqa yanî havîna xweş e bes wela germ e jî bes esre xweş e ma derdixin vê hedîqa xweş diwenisin dar e şînkayî ye el'ab in diwenisin zarok. Yanî bi rastî gelek tişt jî vê hedîqê yanî ke el'ab in dikin zarok belkî nawenisin yanî tiştine dî bên xweştir e xedematê we maşallah yanî ne miqesser in tiştê we hemû hazir in. Yani tiştekî kêm vê dê nîne. Saeta we xweş û ev hedîqe gelekî xweş e. Ez dordora derbesfiyê me her fetre ez zarokên xwe tênim vê hedîqê. Xweş e wala tim meşa çikînîne. Bes yanî tiştekî me nîne bes elab me nû tîbên zarok bêhtir ji xwe re wernisin. Ez hêvî yanî saeta va dayika xweş va zarokan tênim vê dê diwernisin. Yanî ev zarok wilo diferihin. Hicab her dikin ferhin Sehta ev qadêka xweş Xwedê ji wa razî be Rabbî ev zarok wilo kêfxweş dikin wana kê Şara timî dilê wa jî kêfxweş be.